Osman ji wê girtîgeha derket û îro nav me de amade ye. Silavê me bo xatirê wî malbata wî hemî ya, bo xatirê birayê me Osman. Rêz û silav. Oho lê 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 wer wer de wer wer de wer wer de wer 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 de wer wer de wer wer. Belê ser navê birayê Zavê em bi te bixêr. Hamidê Delal, Bona xatirê gazî û malbata wî hemiya rêz û silav û hurmet daxwaza wî got gazî werê Dîlanê û Fadil rêz û silav û şabaş bona xatirên wa. Her bijî keke Hamid her bijî. Weşanxanê Bûkê Osman ji bo govendê yê ku ji hefsê derketî newlo. Her bijî û çavî diramîsin yaw cihê wî nav me ya heyran wala çi dikê. Belê Şabaşa Xanim ya Bona xatirê diya Bûkê û bavê Bûkê ser navê Xane, ser navê Mehmûd, mala Emo. Bona xatirê dawet û mêvana Hemîyo rêz û silav û hurmet. Her bijî Örükler, Örükler mala Emo. Belê ser navê zavayê dilan Bona xatirê mêvana Hemîyo Bêje yek bê ku ser çava ser selawat Rêz û şabaş. Selamê Birayim Şikrî, Xalê Bûkê, bona xatirê dawetê mêvana Hemîyo, rêz û silav û şabaş. Ji Birayimî delal Şikrîyê delal. Ha ha! Birse navê Rênas, serê dawetê heta binê dawetê, rêz û silav û hurmet. Ha ha ha! Ser navê Ekremê Delal, ji vê dê heta nava welê, wana xatirê bavê zavê, daweta we ser xêrê bê, ser navê Ekremê min e her bijî. Wa serê govendê, ser navê zavayê Delal, bona xatirê Qaneh Mehmûd, rêz û silav. Belê ser navê Hamidê Delal, bona xatirê dayika Bûkê, xwişka bona xatirê dayika Bûkê, rêz û silav. Oh xwe Emîno, emir kûdê bê, rêz û silav. Bona xatirê çavê Silhedînê Oserî.